دەستگەها مالباتên پەکرەوانان سەردانە سەرکردایەتیە پێشمەرگەین ڕۆژ کرد و بەحسا لە هەنگی و قەهرەمانیە پێشمەرگەیان و جانفیداییە پێشمەرگەیان هاتکردن. مستەفا بادینی ئەندامێ دەستگەها مالباتên پەکرەوانان و ئەندامێ کۆمیتا هەرێمی یا پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا ji bo arkê got ku wan deh roja yekşemê weke şaxê Hewlêrê yê dezgehê seredana Emîd Mihemed Recep Hebeş fermandeyê hêzên leşkerê roj kir. Badînî got ku dê seredanê de rewşa pêşmerge û Rojavayê Kurdistanê û devera aram û erkên li pêş pêşmerge û mêranî û qehremaniya pêşmerge û qurbaniyên pêşmerge hatin gengeşekirin û got ku xwîna pekrewanên me qelenê bi destxistina mafê me ye û sînorê Sykes-Picot nekarîbû biratiya me ji hev bibire. Ji alî xwe ve Emîd Recep got ku pekrewan û malbatên pekrewanan cihê rêzê ne û hêla sorên ji bo wan. Pêşmergeyên roj di şerên li dijî rêxistina Daeş ya terorî de bêhtirî pêncî pekrewanî kirin qurbaniya xaka Kurdistanê û berdewam çavereya vegerê bo Rojavayê Kurdistanê û berevanî di ber wê parçeya Kurdistanê de dikin.